Ji em herin Midyadê. Her şitlek hêviyek e, dibêjin li Midyada Mêrdînê xwendekar û peywirdarên pirtûkxaneya gel. Îja dildaran bi dehan şitil danîn. Pirtûkxaneya Gel a Altunqayeyê li Midyada Mêrdînê li taxa Bahçelî Evlerê ye. Ew ji bo xwendekaran gelek çalakiyan li dar dixe. Kitêbxaneyê herî dawî got her şitlek hêviyek e û projeya xwe hazir kir. Ji bo projeyê xwendekarên pirtûkhez li hev kom bûn. Zarok û peywirdarên pirtûkxaneyê paşê derketin hewşê û bi dehan şitil danîn. Ez îro hatim dera çendin zaf xweş bû. Ev der zaf xweş e. Ez hero têm ê dê kitaba dixwênin, tişta çêdikin, etkinlika çêdikin. Em û kurkê xwe îro hatin, em îro dar çanin. Zaf xweş bû îro. Mezin hewlê didin bi vê projeyê telebe hînî xwezayê bibin. Bi zarokê dibistanê re me xwest em dara biçênin, ew bûara hişmendiyeke daristanî yanî çandina dara û qîmetê dara bê zanîn. Me weka hişmendiyekî me xwest em çêbikin, me bûara dar çandin. Rêvebirên pirtûkxaneyê eşkere kir ku wê dîsa projeyên bi heman rengî hazir bikin. Fidan diktik çok güzeldi. Em ê herin Kercewsa Batmanê. Li wê derê.